Baş e temaşevan û bînerê Rojava TV. Em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Xeleka me îro gelekî giring e, em ê behsa berhemên dema havînî bikin, bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me îro ya gelekî giring ya bêtir em behsa berhemên dema havînî bikin anha bi me re yê Rêzdar Azad Oso ew jî andizyarê ji gundewarê bajarê Amûdê Rêzdar Azad dem baş bona te. Dem baş û bi xêr û xweşî hatin. Belê Rêzdar Azad ji xwe ne cara yekemîn em tên li gel we, him jî di demê zivistanî de em hatin li gel we, di wê demê de berhemê zivistanî bû. Belê. Lê anha jî dem derbas bû, bû dema havînî. Berhemê dema havînî çi ne yê devera me? Belê, ji xwe devera em dikarin bêjin devera Cizîrê bi giştî û devera Amûdê bi taybet yanî gelkî naskirî bi Bi xudra xwe a havînî em jê re dibêjin. Yanî be'can, xiyar, îsot, şebeş. Dikarim bêm xudrawatê havînî bigiş. Ana wek ev mînakek e em em li nav vê erdê bexçakî ne. Yanî îsot hatî çinîn û çandinî û ji xwe be'can jî û xiyar jî. Bi rastî yanî Yanî cotkar heta giha vê vê astê ji ji vî ji vî bexçî yanî gelek zehmetî dîtin û gelek kar kiriye û û gelek mesrûf jî kiriye hetanî gihayî vir. Lê yanî çî ew jî karekê cotkarin hene yanî ê vî karî ne. Yanî dibê bikin her sal dikin û karê wan e û ji xwe ji yanî dû vî karî jî Venagerim rastî û ew jî wek wek riskekî riskekî wan e, mertûdekî iqtîsadî ji wan re ye. Ji ber wilo yanî ev devera me naskirî yanî bi vê bi vê xudra xwe û ji ber ku cotkarê wê yanî yanî her sal dikin û her sal xwe li pêş dixin û û her sal çi tiştekî nih ji Ji van ji van çandiniyana tiştekî nih derkeve, ji tovekî nih bê, ji icraek nih bê, ji ji esmîlenê nih bin, xwe bi rastî bi kar tînin û xwe li pêş dixin yanî. Em behsa çinîna wê bikin him jî dema heta digê dema çandiniyê. Çinîna wê wek ana em dibînin em di nav bexçakî de ne, be'can jî heye û îsot jî lê heye û xiyar jî lê heye. Lê ana weke vê lema îsotê temenê wê çend meh in, çend ron e? Belê. Ji xwe ana hetanê ana vê ana di di çi fitrê de fetra çinînê de yî. Yanî fetrê destpêkê giş derbas kirin hetanî yanî. Ev îsot di di destpêka meha dua de hatiye çandinî yanî Bizra wê. Bizra wê di kîsik de di beyta meştelê de. Eh. Di meştelê de kengî ketî erda ava ava me dibêjin ava daimî yanî erda a A tê de. Ev heya di destpêka meha çara de. Taban bi rastî îsal çilo rewşek me me kuşa dît rewşek yanî îstisnaî bû baran pir bûn û mecala derfeta cotkar tune bû derxin û wedî dijî baran heta kengî bû. Destpêka meha çara de ev şitlane ketin erdê de. Û ji meha çara de heta nînha Ew muamelatê zîraî çi ji yer pêwîst bû giş ji yer hatî kirin. Ji avê bi, ji simadê bi, ji derman, ji mukafehe giştik. Yanî ti em dikarin bêjin û ji xwe berî destpêka meha şeşa de ketî berhem diha. Yanî anha em îro di nêviyê meha şeşa de ne ew jî 10-15 roj jî di berhemê xwe de û berî wê zêdetir jî. Yanî em dikarin bêjin qismê be'can bi yan jî îsot bi. Di meha çara dikeve erda de em destpêka meha şeşa de heta dehê meha şeşa dest bi berhemê xwe dikin. Rêzdar weke tê naskirin li devera me avaya jêr dibêjin heqlekî mekşûf. Rast. Yanî bêtir xuyanêk. Eh. Him jî yê mehmî hene. Çi ferqa wan a yî? Eh belê ji xwe ev mijarek yanî giring e di warê xudrat bi rastî. Ana devera me Amûdê Wek çandekê yanî ji çand ji çandiniya vê xwe dira re ino wek tiştekî yanî yekî ji yekî girtî û mekşûf datînin. Yanî wek me got tovê xwe dixin kîska de dibi şitil. Şitla dixin erdê de di ev mehê me gotin yanî meha dudwa û dor dibe meha çara meha dua tov û meha çara dixin erdê de û wek ana em dîtin. Li vê de çi hebû derketî bi rastî em ji wan bin enfaq. Enfaq çi enfaq zûtirî ana yanî ew armanca wê inu tu zûtir dest berhem bike. Belê. E yanî di dema Çima zûtir rêzdar? Ew ji bo ku sûk û nerx û esar e. Yanî ana îro gava ge wan bînin becan giş û xudra giş pevre dadikeve. Meha şeşa de. Sera wê jî dadikeve. Sera dadikeve pir li sûkê pir dibe û sera dadikeve. Ana ke berî ha ge yanî berhem çê bibe û derxe da cotkar dax sûkê wê serayê bilind be. Wek jêr dibêjin helî û virnî. Îca bi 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 rengê em dibên enfaq yanî naylona de tînin yanî wek wê muamelakê dereca hertê jêr de heyînin gog herata havînî. Di vê de di cotkarê me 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 behsa enfaqa kirin pişkî tê dilo şirove bikin ji mamoste. Enfaq yanî timîm dikarin bêjin berî ê me evê mekşûf bi mehkî. Ji 20 roja hetanî mehkî. Ew îcraatê wên taybet hene bi rastî. Yanî ev xeta han tê dibîne ev e giş wê sîx û naylon dibe li li kêleka hev hetanî gavag ev cotkarê me ev meha çara de ew em şitlê xwe dixin erdê de ew ê mehmî wê çaxê naylonê raciyêne. Bi mezin bûye û berhemê xwe dest pê kiriye. Yanî dikare bêjî destpêka meha 50 de wan dest bi berhem dike. Ê wê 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 demê de ev ê mekşûf hînakê hîn biçûk e, hîna negiyayî wê asta berhem. Ê li vir wê nirxê xudra bi rastî wê wê buhatir bibe, cotkar wêtir fêde bike. Em ana wekû yanî wekû endezyar erkê me yî em em cotkar بشجعين enfaqa çitinê derkete bi rastî yanî li vera hesekî wan dest bi karî kirine. Anha em jî cotkarê me em ê wê çandê têxin nav wan de ew jî enfaqa deynin. Yanî heta ser meseheta biçûk bi jî ne pirsgirêk. Yanî yek cotkarek sê dolim çar dolim Ev enfaq çêk û êdin berek ji mekşûf be. Ew jî heye wê bige es'arin baş, fêdakê ji xwe re bike. Dûvre veya wê havînê wek ana ew jî hebe. Yanî eveya ana wek dibêje em lê ser kar dikin cotkarê me dest bi enfaqa bikin. Mehsûl, ew berhemê bêhtir avê dixwaze, kîja berhem e? Ê bêtir avê dixwazin ana çi mehsûlê bû havînî û bû xudra ew avê dixwazin yanî. Lê belê belkî dereca wan ne wek hev bin yanî biçekî ema navî yanî havînê fe avê dixwaze û dinya germe dereca heratê bilind e fe pêwîstiyayî ji avê re wê bêtir be û wê nêzîkî hev be yanî her avdana wê nêzîkî wê be yanî tu nikare wê mesela biqarinîne bi mehsûlekî zivistanî re bi genim re bi fûla re bi nabe ma mesela te avekî dê belkî mehkê di av nedibe. Na zivistan baran tê dereca herdê nizmê ro kinin ana havîn taybet yanî ro dirêj e. Dereca heratê bilind û baran tine. Ev ca dibe mehsûlê seyfî cudayî ji mehsûlê ê şitwî. Ê seyfî giş avê dixwazin. Germa zêde çi bandorê dike, çi tesîrê dike? Germa zêde bandora wê erênî û neyînî jî. Anha bi xudra yê wek me got bo seyfî dereca heratê jêr lazim e ku xudra xwe berhem bike. Yanî anha ev bacan germe lazim e heta sor bibe. Anha ewil kerrikê divê germe were heta sor bibe. Ev xudrana jî çi bi xiyar her wiha îsot çi xudra havînî germek mueyen jêr lazim e Gog berhemê xwe bide yanî. Lê çi di vir de heye ku dereca heraretê yanî pir gelkî ma û û bêje firoqat orta wê şev de hebe. Şev gelkî cemidî û biro gelkî ye. Ew yanî meselê nexweşiyê fitrê çêdibe. Meselê hetanî nebat jî ku dereca heraretê bilind bibe û nexasim tîbûnek jî têkeve bacan. Li vir çi çêdibe? Ev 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 şînkayî ku dereca heraretê bilind be û tîbûn jî têkeve anha nebat yani wek bêj avê jî dixwaze ji rehê xwe dibe û di vir jî di pelê xwe jî wek ne tehcîr dibêjin yani wek mirov xwîdan dide. Ew jî tebexur çêdibe. Gavag ava wê hindik be û Dereca hertê bilind be, ê te be xwe re pir be bêtir tîp be. Ew jî wek bêjê muqaweme ji vê çîrçê dike pelê xwe dilefîne. Em yanî ji bo ku ne tehiya xwîdanê kêm bike ku karib ew ava mayî wê xwedî bike. Li vir de yanî ev jî derece hetek ava bilind bû û dirêj bike. Yanî salekê texmîn dikim 2024 bû yanî ji destpêka meha şeşa de hetanî dawiya meha niha derece heretê 40 û bêtir bû. 40 û 41 42. Eweya destpêkê xwe dar baş vê dawiyê tehdit kir. Yanî her tim derece hereta bilind mabû cotkar neçar her tim av bide. Û her tim wê ew bê şitla wî yanî karibe karibe yanî karibe sema jiyan bike. Û tedil pîvaza kir mesela pîvaz jî destpêka ma 80 avayî disekine dibê derece heretê piçekî kêm bi ev pîvaz jî xera nebe. Gava derece heretê bilind bi Ew jî fîzyolojiya pîvazê jî dixerbite. Ew jî yanî wek bê tesîrek wênî selbî heye li ser pîvaza. Yanî min dikarim bêjin wek me got dereca hereretê yanî baş e demê ewil de bes berdewamkirina wê di bi rengekî din û dirêjbûnê de ew neyînî bi rastî. Ana wek van îsotê em lê û him jî berhemê ku ana em dibînin û em dişopînin Çend meh mane ji wan re ku ew berhemaya bi dawî bibe. Anha wekû bacan mînak em dest pê ka meha wekû salê sal piçekî derengî ketê giha hetanî meha hefta neh dest berhemê xwe kir yanî bi rastî ew hem bi divê meha hefta giştikî di berhem de be dest destpêka meha heşta heta dehê meha heşta wê raweste. Namîne. Îca belkî ew tecdîd nehkirin jî rehî gave. Ema ev xudrawatê din wekû îsot, xiyar, bi rastî bacanê reş ewana wê berdewamî bikin mamoste. Ew berdewamî dewamî dikin hetanî ku derece hertê bicemide. Hetanî gelkî kêm bi yanî heta meha deha jî derbas dikin. Carna nifşên din ji van xiyara re tê çandinî. Yani dema ana neh tê çandinî belkî hûn dizanin jî yanî xiyar neh tên çandinî evana wê berdewam bikin hetanî ew ji wek me got meha deha û piştî meha deha derece hertê gelkî daket qeşak çêbû ew cotkar pê nas dikin dibên derîbe yanî eweya ew çaxê cat sekinê yanî em Li di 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 meha di havînê giştikê di yanî ji meha şeşa hetanî meha deha ev xudrana berdewam dikin. Ji xwe ev xudrê te navê wan a got jî him ji wan jî em bêjin mala blastîkî ji wan re ne lazim e. Weke xiyar. Gelo mala blastîkî jê lazim e ya na hewceyê wê ya na? Belê ew çi ew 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 mala blastîk em dibêjin meştelî yanî ew e cihazkirina şitlê. Tov di hundirê wê datînin bi rengekî zû û ji bo şitil yanî bedela gava di erdê tov deynên û şitil bê danîn. Şitil emrê piçekî pêşketîtir yanî mezin bûye û xwe zûtir bigê întac. E xiyar wek te got xiyar nifş in. Nifşek dikare meştel çêye ku tu zû deyne û nifşek dikare tov jî serrast deyne erdê û çê bibe. Yanî ew xirtik be, şebeş evana dikare şitil jî deyne û dikare tov jî deyne. Bes ana mamoste gişt dikare tov deyne. Ema wî biexire. Wekû îsot jî, wekû bacan jî, bacanê re jî lê ev salê vê dawî giştikî yanî nema çêbû ku tov re ser rast deyne. Diexire, digê havînî, kulikê wê diweşin. Vena ev icraa eno di şit lê deyne, di meşte lê dû re şitla têxe erdê de. Xurtir jî. Encam wê bêtir in, bêtir teeqlûm dike bi dereca heretê re gava dinya germ dibe Bi kûn berhemê xwe dayî nema ne kulîlk kulîlk boş derece heretê a bilind. Rêzdar Azad dema em behsa wê tofê hanê dikin gelo ew cotkar berî wê bi çend roja diri wê tofê hanê datîne ya tof datîne li gel xwe yan diri ji sûkê tîne ji bazarê tîne çawa dike? Ena bi rastî ew tov diri dikirî yanî em em behsa xudrawatê me û got ê havînê dikin ew tov tê kirîn ji Dermanxaneyê çandiniyê bi rastî tov hecînê yanî mustewred e. Tov ne ê ê me ê mehellî ye. Na cotkar hesabê xwe dike ji wek wek me got ji dermanxana çandiniyê dikire tovê xwe amade dike. Û dûvre dest bi bi karê çandiniya wê dike û icraatê wek meştela xwe çê dike gava ku cihazkirina ji bo ku tov têxe wan kîskana de. Avaya ji bo sîkeyî. E, halê hazir ev ji bo sîkeyî ji bo karkerê gi xwe de re diçînin. Di bin de safitîn dixin kîsa de filînê xwe ê bacana bin di bin dadigirin yanî ku ji bo wek dibêjin wan diparêzin ji bo rokê. Bi zimanê me yê deverê jêr dibên çi? Ez dixwazim temaşevan jî nas bikin. Ev ecir dibin wek bêj kon yanî. Wek konekê wek şemsî. Kon e konekî dibin di rûdinên ana hal mal pêşa me hey karkir wa ana kar dikin bacana ji safitîn ana me bibînin ji bo rokê yanî. Belê temaşevanê me wek Rêzar Azad jî di nava axaftinê xwe de diyar kir. Carna jî ew kedkar, ew xebatkar, ew karkerê Golvî Bexçê Hanê di kar û xebatê dikin. Wê xudra xwe dînin vê de li ber sîkê. E rast. Çi xudra bi yanî? Bi ecan bin, xiyar. E wekû tiştek çandibin yanî. Belê. Îsot bin. E e rast e. Belê. Me ev jî diyar kir ji temaşevana re. Belê. Lê Rezdar Azad ez dixwazim behsa vê jî bikim, simad peyda dibe ya peyda nabe û gelo simada xudra çi ye yanî çi simad jê lazim e? Belê ji xwe yanî çi pêdeviyê çandiniyê hebe ji wê Xudra havînî re mitwefer bi rastî. Yanî sema dibe, derman be, wek me got tov be. Ema li vir çi heye carna ew peydakirina wê bi rengekî hindik e, bi rengekî pir e fe si'r li vê dekê îca rola xwe dilîze. Dema gava ge hindik ne pir bil sûkê wê si'rê buha be. Dema ge hebe si'rê derdikeve. Pêwîstiya cotkara di destpêkê de ji semada germ e. Em jê bên semada fosfatê yanî a turabî a germ. Ew di van salê vê dawiyê de newan pir daketin. Yanî pir çêbûn. Yanî cotkar heta şewişî bû bê çi bi kar bîne. Ema gorî me dabeand û me me wilo kir yanî ca em ji wan re me bêje tên diyarkirin û ev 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 eya ev eya Ev new'ê ji vê semada germ ev e ya vana te ecad di ev e ya na ev ne wilo. Ew ya milê semada germ yanî bi rastî gelekî pir bûn ve cotkar wek me got pişkî windabûnek li cem wî çêbû. Dovre semada a cemidî a yûrya em jê re dibêjin. Yûrya ew jî peyda dibe li cem me û cotkar peyda dikin nerxê van di salana buha bû bi rastî. Yanî gelek dora xwe lîstin yek jê zehmetbûna tesdîrê bû yek rê bû yek gumrik bû yek hetanî semada Îranî hebû ew rewşa li Îranê jî ew jî van dora xwe lîst yanî fe semada a a ku got a Yûrya yanî ew jî peyda dibe bi rengekî şekî zehmet û nirxê buha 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 bûyî. Ema esmîdê din ê ku li dermanxaneyê çandiniyê peyda dibin ê ku sail bin wek dibêjin ê her wiha udwî bin, ehmad emîniyê bin ewana jî peyda dibin û ewana jî wek dibêjin encama wan zû ye cotkar jê fêde dike tê bikaranîn ji bo zûbûnê zû netacê xwe dide ew jî peyda dibin û cotkar ti zehmetê nabînin di peydakirina wê de. Eşêfa wê çawa ye? Eşêfa di nava xwe de rad. Wek ana em dibînin. Ev şînahiya ava li vê de. Belê. Ava ya tesîra wê çawa ye? Silbî, îcabî ye? Ana Û eşêf dibî ya na? Rast. Û navê wê jî çi ye? Belê ana rast ew çê yanî giyakek di nav giyaka tiştê de çandî ye derkeve wê zerara wê hebe. Yanî çi Qeweta wê dibe. Qeweta wê di munafesê dike em jê re dibêjin yanî. Anha ev ya wek vêya ev memerek neçandî yanî memerek di orta wê de ye ji bo wek bê turbêl haro were bar ra jî. Ti yani wek bêje teda wê tune. Bê eşêfkirin baştir ne eşêfkirin jî teda wê tune ye. Ema ku di nav zevî nav nav de be di nav xeta de be ev teda wê heye. Cotkar ev ya eşêf dike radike û davêjî û berdewamkirina a a eşêfê heye. Çima ji ber her tê avdan her tê avdan her wê derkeve. Fe cotkar ev wek bêje îcraekî her tim di bala wî de yê û dibê li ser bisekine eşêf bike. Taban eşêf jî li vir çey mamoste girêdayî erdê. Hin erdin hin eşêfan pir in, tov tê pir in, pir tê îstimalkirin, her tim tê dibe xudra. Fe wek dibêje Pir eşêf heye û erdin hene eşêfa wê kêm e, tovê di nav de yanî derkeve kêm e, eşêfa wê kêm e. Ema yanî bû eşêf û giyayek xerîb di nav de wê giyayê zirara wê hebe rastî. Rêzar Azad ji xwe ana em li nav behcanan e, lê li gorî em dibînin hin ji wana sor in, hin ji wana jî kesk in. Belê. Ne bi hev re çêdibin. E ew behcan wek bêje ser merahilan yanî ag çêdibe digê emrekî heraret jê re diwefire wek dibêje em dibên stewi sor dibe adin hîna berdewamî heye yanî berdewamiya a berhem heye û hinkî biçûk bin û ka navendî wa biçûk in keskin ew jî yani demê bê de sor bin û ê din sor bûne ev yanî berî wan in. Ji xwe becan yanî ew wilo yanî heyata wê wilo yî. Li gorî ana em dibînin jî hin becan hene wek tu dibînî ana rêzdar. Evaya ser wê spî bûyî. E belê rastî wek nexweşî ya çawa ye? Yanî eveya em jê re dibêjin Refhet Şems yani rok lê xistî. Eveya rok e çawa berhem pir pil kêm dibin eveya wek dibêjî rok ser rast lê dixe. Yani dibînin ser rê lemê ser rê erdê jî fe tesîra rokê heye ev bin yani rok lê dixin çima ji ber ge pel tune wê parêzê. Pel giş daketiyê ji ber bar bar giranê dadikeve fe hinek jê Wek bêjin smak heye wê rolê xe bi rastî. Her lemek jê çend beecan lê dikevin? Mamoste ew e girêdayî sinf, girêdayî new'ê beecanê, girêdayî yanî ti tinê bi rûnê ew bike. Tesîra avê jî heye ya na? Tesîra her tiştî heye. Ji tov, ji muamelata, ji derman, ji sima tesîra gişî heye. Li vir çi heye gi tu bixwazî yanî meselen tu Întacê kişî biqedirînê hê bi ecana tê întacê dormekê dikare ew bikin yanî li ji xwe em dizanin yanî devera Amûdê bi ecanê wê naskirî ne û bi ecanê wê xweş in cotkarê wê jî têgihiştîne jêhatî mîna wan jî firey e. Dikarin bêjin yanî bi ecan dolim Yanî ser deh tona re întaca wî heye. Ser deh tona diqetîn hetanî digê 14 tona teban girêdayî wek me got tov girêdayî muamelatê mezbût girêdayî avê girêdayî semadê lê em dikarin bêjin yanî berhemê digê heta wê astê jî. Avdana wê çawa yî çi rê hene? Yanî riya tenê rezaz e yan em bêjin riya reyê rey bi tenqît e? Ew wek berê jî cerî loh û mişar çêdikirin û dadigirtin ew jî hebûn ema tenqîd derket û tenqîd wek ku dibêjî meyîzatê pir in, îcabiyatê pir in. Fecotkar giştik yanî wek bêjê anha bi tenqîd wek bêjê tenqîdê av didin. Çi bexçê anha li deverê li devera me Amûdê jî giştik tenqîd bi kar tînin. Tenqîd gelekî baş e, gelekî giring e. Him jî wê ava hanê jî diwefirîne û gemarê jî kêm dike. Belê, gelek yanî wek bêjî cebê tenqîdê hene yek jê wek me got tewfîra avê yek wek bêjê sihûleta derman bi kar bîne. Mesmedeyê di simada xwe têxê tê ber lemê hedir nabe. Çi meyza wên diwayî wek ana ana hatî avdayî jî Hinek herî bi jî karkir karin biçinin. Em ha gava gicerî bi û eve giş herî bi tê tê dibê tu bisekin hetanê gi zuha bibe gi tê biçine. Li vê dekê tu sekinîn yani heta bisekin. Ema gava tenqîd bê tenqîd ber wê tenê şil yani ew bêje newek jî sivikmana wa ana avdayî jî û tu karin nav de bimeşê. Belê rast e mecal heye. Em mecalek heye yani ew jî giş meyzatê tenqîdê ne ya din heta meselen Ser cotkar jî diwefire mesela bi desta bike û avdan jî û wekû me got jî derman heder nare, semad heder nare, dikeve mesmedê de tê ber lemê ne wek berê bi desta bireşîne yani hedrek wî hebe. Ev giştik meyzayê tenqîdê yanî. Tenqîd gelekî giring e wek di nav axaftinê xwe digot û him jî em bêjin ew giyayê bi zirar jî kêm dike. Giyayê bi zirar yê di nava becanê de çêdibe bi taybet çî bêtir ê qeweta wê kêm dike. Me berî çend kêliya jî behsa. Vî vî van giyaya kir lê me me negot bê kîja giyayî û bê kîja di nav bacana de yî, kîja di nav xiyara de yî û kîja di nav îsoda de yî û wekî din xidrewatê din. Belê. Ew giya bi zirar yanî tu nikare me wek wek cê cudahî kê tê xê giya li nav bacana derdikeve, di nav xiyar dernakeve, di nav îsoda dernakeve. Havînî, giyayê havînî giş derdikevin, tê avdan derdikevin. Lê li vir çi heye giyayên gelkî bi zirar hene. Di wek ana meselen bacan. Ana giyayek heye em jê bibin dîbê yanî ew ew bi xwe nebateke mutetefil e yanî yanî asta giya bi zirar derbas kirî. Ew ser bacan derdikeve. Bacan salek din dewsa bacana dibê çandinî. Heta çend sal derbas bî ew derdikeve ew ya pir zirarê dike. Tadê li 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 bacanê dike bacanê kişî yanî berhem dike lemê kişî dike ew ya mijê bin dîbê jî bi erebî halûk. Ew mijarek dûdirêj mijarek bi rastî yanî wek me got asta giya bi zirar derbas kir. Ema giya ku bi zirar derkeve giyayê seyfî giş hene. Yanî çi em wek ji wî re dibêjin em emok heye wek em Evaya gidgê Eve cila ya digê laşê insan rast tadakê jî dike. Wilo cilav dileziqê. E bi rastî. Giyayekê ew jî meselen cotkar radikin yanî bi rastî. Ew yek jê din bi kurdî din peqpeqok, be'canok evana gişti giyayên havînî strî wayê. Giyayê giyayên xerîb in derdikevin ew bê me rakirin ama te dî her tê avdan her wê derkeve yanî ca cotkar carna maksimum derfeta wî tune carna bin kontrolê jî derdikeve û derdikeve yanî her ge hebe zirara wê heye bi rastî. Stirî me dît û navê vê ya dixwazim tu dubare bikî ji bo Ev em jê dibêjin emok ew emomak navin Navên wan mehellî ne. Gelekî bela jî dibe. Ne ne bela dibin wana gişt tov wê bikeve. Carek din xwe bela bela xwe zira xwe bela carek din jî bê avdan wê derkeve yani. Nebatekî wek dibêjî necîlî fasîla genim û cehê tê mukafehe kirin yani rastî. Mukafeha wê çawayî? Hûn wek andizyarê çandiniyê? Em bi yufeddel em her tim dibêjin bi desta bê rakirin, eşêfkirin e. Gava ku pir bû ji bin kontrol de ket derman dibe. Ew jî dermanê wî heye yanî bi rastî. Gava xastin nav pîvaza de bi giranî derdike pir cotkar neçar dibe. Em derman dikin, derman dikin mukafehe dibe bi rastî. Devera me ji xwe li aliyê bajarê Amûdê bi taybet jî û li aliyê bajarê Qamişlo jî Gelek cara perpar çêdibe. E perpar. Ez perparê bibînim lê bi rastî min nedît. Me heyî ana peyda dibe an hem belkî em bibînin perpar bi xwe perpar fêdayî heyî. Fêda wê heyî. Giyakek bejî yê yanî giyakek ne bi zirar e. Derdikeve ema ne bi zirar e. Fêda wê heyî mexzena hesin e. Fêda wê pir heyî. Min çavê xwe gerand Ahwal wê dek awayî. Peyda dibe awayî. Hevkarê me kari dîmenê wê jî bikişîne. E belê ez ez dikarim rakim jî. Hevayê perpar. E bi rastî yanî bejî çêdibe û newekî wê heyî jî em jê din mezrû dikare biçîne. Ez karim hinekî jê dikare biçîne. Anha di hundirê wê de ve giş dibe tov dibe bizir. Ana hîn ne dema wê yî bes di jor de bizirê xwe di bizirê reş in gilkî wir in û tu kar biçîne. Yani tu jî kare mesela hewşa xwe li derkê jî biçîne dibe û a newekî wek me got mezrû heye pelayê pentir e pelayê çêdir ema ev û tê xwarin jî. Tê xwarin an hewlo teze jî tê xwarin û tê kelandin jî weko yên tebix yanî çêkirin çêdibe jî fêdayê pir e. Gelkî dewlemend bi hesin. Wek bêjim mudat eksedê û iltîhabata. Yanî giyakek na nabe zirar, giyakek fêde yî bi rastî. Belkî derketina wê cîkî de be bes ew bê rakirin jî gerek bê xwarin ne bê avêtin û ne bê giyakek yanî bê zirar. Belê ji xwe dema ez hatim nav bexçe jî bi rastî min dixwest ez bibînim. Eh belê. Lê çavê te ji ê min xurtir bû te dît jî. Heye ez yanî peyda dibe ji ber wilo yanî bala min dikişîne giyakek fêde yî ne ne zirar e. Û him jî çandek me heye dora bexça ber ber rû. Wek em dibînin. Ew bi xwe ew wek te got çandek yanî bi rastî taybet e. Berberoyek jê ciwaniya wê, yek jê mesela toz mozê diparêze, toz dibe riya re û fêda wê ji xwe a dendik û yanî çandek me yî Û cemaliya got dide bexçe jî. Mana me got ciwaniya wê dest pê ke yanî. Yanî ew dendik jî di şevê zivistanê de jî tê. Tê xwarin. Ew yanî derfetek e. Kela wê jî pir yek karit bin sîka wê dijî. Ew ji bo ji bo ji bo sîkê jî yanî ew jî derfetekî cîkî yanî derdora bexçeyê cîkî wek dibêje ne taybet ji bo wê tê deyne. Ew cîkî datîn û fêdakê ji ne tê avdana bacanê dora bexçeyê. Ya nîvê bexçe dijî em bêjin terefa. Belê yanî di alî nade. Yanî pêr tê avdan ne ino tu ji bo wê taybet tê avê bikişînî ya tê av bide ya tê derman bike. Tu ji jêr navê bi bi ava wê yanî wek dibêje îstîfade ji ava bexçe dike. Wekî din jî gelek cara cotkar şebeşa datînin, zebeş telka datînin. Belê. Ew jî li dorê ya nava bexçe de. Ew li dorê jî dikarin deynin û hin hindek cotkarê wê jî hene. Cotkarê şebeşan e, cotkarê telika hene. Taybet in û karê wan ew e. Ew jî dahata dikin, ew jî berhemên baş jê tînin. Ew bi xwe jî yanî mana tovê wê heye, tovê yanî hecîn heye, buha heye. Ev giş ew jî ew jî yanî cotkarê wê hene bi rastî. Yanî ew jî çandinî ke xwedî wê hene. Li vê der kêm ya zêde yî? Li vir li devera me yanî ne pir e bi rastî. Ê me gelek cotkarê mesela ê bacanan ê xiyara hebin yan heta ê pêvaza hebin li derdora wê de tînin yan mesela tiştekî hindik de tînin ji bo nakê emalê wan karkirê wan bixwin ew ji bo wilo yî. Ema ji bo mesahetê pir na ne gelek li cem me. Rêzdar Azad, Em dema behsa mesaheta dikin, mesahetê îsal û salên derbasbûyî çawa nîn? Ferq û cudahiya wan a çawa yî? Îsal gelekî mesahet hebû yan salê derbasbûyî? Bi rastî na kêmtir bû. Îsal kêmtir bû. Em dikarin bêjin yanî. Îsal baran jî het gerek bêtir ba. Em ew bi çi bi gelek tiştna girêdayî mamoste yanî ene bi rastî çima kêmtir bû? Yanî yek jê Mazot. Belê. Mazot muklif e yanî mazot gelkî giran e. Bîrê ku bi mazotê kar dikin yanî bi rastî ew nema xwe dira çêdikin. Yanî heta nema havînî bi giştî çêdikin. Nema pîvaza jî çêdikin. Çima mazot û giraniya wê an hava 75 senta 88 senta û a xur e. Ew yek ji sedemek mesahet kêm bûn. Li vir çi hebûn ê taqa bin, bîrê biçûk bin, motorê biçûk bin. Em taxa şemsî bin ya motorê biçûk bin ewana ana kar dikin ewana jî gor mesahatê xwe mesahatê biçûk in. Mesahatê mezin mesahatê bîrê behrî ê ku kiribin taxa ew çê dikin ê ku nekiribin taxa bi rastî bi mazotê nayê nayê yanî nabe. Ya dîtir hindek cotkar ji yanî Spa wan kêm bin ê ji vegeriyan ji çandiniya van xudrawata. Meselê hesabat û merdûdê wan yanî nerx erzan dibe di sûkê de dibînin û tifê de wilo pir tê tune yê. Fe ev ji ber ge yanî çilo giş bi pevir dadikeve ev jî yanî amileke bi rastî pir dadikeve fe serayê dadikeve îca ew daketina ser Her tim wek bêjin hinek ihbat bi cotkar çêdike yanî hesabatin dikin û hesabatin din dîtina ser waqe yanî ew jî mesaheta wê kêm bû. Her wiha mesahet li vir heye taden li esnafên muheded hatin meselen belkî bacan kêm bû xiyar bêtir bû ser hesabê kêmbûna bacana xudrewatin din çêbûn. Ema em bi rastî em dikarin giştî dibêjin jî yanî hetanî ki Çareserîk mezbût jî mazotê aneyê danîn yanî meşarîek ji bin taqa ya wilo wê kêm bibe. Xudrawat yanî çandiniya wan kêm dibin. Îca li vir wek me got yanî mesahetê biçûk, mesahetê taqa bin evana tenê ana haliyên xudra çêdikin. Rêzdar piştî mûsimê zivistanî bi dawî dibe, cotkar kare di cî de dest bi mûsimê havînî bike ya na? Ya dem jêr lazim e? Belê çawa? Wekû tiştin taybet hene ne nikare mesela çi xwe dirahe bideyne ema mesela wekû me got ceh ya genim rahiştê rêza wê de dikare xiyara deyne. Belê. Dikare şebeş ê dendika deyne şebeşê ku ji bo dendik pir dike ne ji bo xwarinê. Dikare garis Vana giş tên danîn. Ew jî taban wek me got ew jî demek taybet jê re heye. Îcraatin taybet hene bi rastî di pirêzê de bajo najo bi tenqîd be bi xeta be. Ema yanî ew jî derfetekê ku cotkar karibin deynin. Wek me got yanî xiyar dikare deyne. Ena xiyar yanî xiyar bi ecûr bi Ew wek hevin yanî û ê şebeşê ê min got ê dendikal de û garis jî. Yanî derfeta cotkar heye gava ku bixwaze bike ema mehasîl muheded e ne. Çima hasîlê havînî bî? Belkî ew jî wextek wê heye, demek wê heye. Bacan bi xwe nikare. Na na bacan bacan ew ew ji xwe ma bacan wek me got yanî ji destpêka meha duwa de bizir û şitlê û derketine nagê ebeden yanî ana va genim û cih rahişt tê rahiştin bacan jî dikeve berhemd nikare ana dideyne ema xiyar nifş in xiyar nifş yani nifşekî wê ana divê dema han diçêt bi yanî. Bistan li devera me îsal wê hebî yana baran hat. Belê heyî bi rastî û heyî û wa danîn yanî hinek cotkara me dît jî bi rastî ji ber ki baran hebû rewa heyî erd heyî fewê idî hebe. Îca me dît wele do me me wilo bêj me mînakek dît ecûr û û tehlika em jê re dibêjin danîbûn nexasim xeta daha yanî amûdê û. Ritûbeta wê bêtir e. Bêtir e, erda wê jî avê digire yanî bêtir e, fe îhtîfazê bi avê dike. Fe wê hebin wê ecûrê edî hebin, wê tehlîkê edî hebin, wê hebin yanî bi rastî. Ne yanî ne wek berî wilo wê bes çima ev çend salî derbas bû nedîtin yanî me nedîtî fe ana wê hebî yanî. Yanî îsal Maşallah xêr hebû. Hebû, baran heyî, ritûbet heyî ve ew ê hebe yanî bi rastî. Ewana jî bêtir carna jê em dibînin û li gorî demê berê jî me dîtin, demê baran jî dihat berî sê çar sala bîstan bêtir şebeşê ê dendika bûn. Gelo çima? Rast. Ê ji xwe ma nima got tewqîta wê dema çandiniya wê yanî ne ayê xwarinê yî. Ê dendikayî. Ê dendikayî ê xwarinê berî nihayî. Ê xwarinê jî ew jî bi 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 xiyarê ê biz tovî ewil den ya bi ê şetlaran e wek ana şebeş va ana hebûnê ketin berhem de yanî gok te deynê û te bendî wê mîn heta vê ew jî hindek pirsgirêkê wê hene yanî meselen mezinbûna wê derece hararetek mueyen jê re lazim e fe ne munasib bi jê re. Îca ê dendika dema wî anahî ew yek jê û a duwa jî yanî ew dibêje îcraatê wilo pir wek ê xwarinê jî navê û a ihtiyacatê wê jî avêr kêmtirî ê xwarinê yî ji bo ew çêdibe. Em hebekî behsa erdê bikin. Erda devera me bi taybet erda reş jî heyî û erda sor jî heyî. E belê. Dema xudra çê bibe, erd xurt dibe ya kêm dibe ya çawa dibe? Ena erd xurt dibe ana ji xwe wek dibêjî naskirî yê. Erda ki bi xwe de ana ana ev erdaya va xudra hatiye çandinî. Anha xelas dibe destpêka payîzî de çandiniya genim wan genmê tê deynê wê xurt be. Tişkî normal tişkî marûf e. Çima ji ber ku ev xudra hin giş semad xwariye. Yani ana çiqas semada germ, cemidî, fosfor çê tê muamele kirî cizekê erdê dimîne. Fe genimê dewsa wê pir xuyayî. Yani carekê me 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 bi çava me sewirand wek ku ji bo bê diyarkirin. Yani Parçakî genim yek parçe bû. Li vir zere li vir keskekî wilo xamiq rengî xweşik bû. Her tu erd dikin çima yani di ortê sekinî eve ya pîvaz bû û eve ya xudra bû be'can bû xiyar bû. Çima ji ber ku esmîdê êk pir giyanê vê dekê Bi rastî û ava wê û heta kengî hat avkirin giş qewet bû ev heye jî ne pîvaz her ez me digin bes pîvaz îstehlakayî pir e gelek rehê di erdê dimîne hetanî a duwa ava wê zû sekinî ev heye bêtir hat avdan heta meha deha wan fe pir yanî diyar e û ji xwe tu muqareneyê bi wê jî bike dewsa baxça û dewsa mehsûlekî din wekû mesela mehsûlekî şitwî be ya mehsûlekî din be bi rastî cudahiyayê pir e. Yanî marûf e şûfa a xudra gelkî xurt e. Çi esmî dê gîgiya bên bi rastî bi erdê dimînin cizek jî. Ew jî yanî fêde bikin mubashereten li ser genimê derdikeve fe erda xudra marûf erdek xurt e. Û dema tu wê erda hanê radikê eşkiyana. Na wê bi rast nabe eşk be. Yan ha çima ana va tu vê xeta han dibîne ev derdora wê derdora xetê giş ax. Çima ji ber ku ewelen destpêkê sike bû giş ax bû ji bo ku îhtîfazê bi rutubetê bike û reh dakevin. Û ya dîtir her tim axê didin ber şitlê û ber wê xetê çima ji bo ku her tim wek hatinakê tu jêr çêkî yek jê tu reha pir bike. Her ku ax pir dibe reh Ew rehayê qewetê û dibê sistbûnek têkevê û ne ne eşbûnek têkevê. Ev orta xeta a ku karkir têr dirûn tên. Eweya eçbûn dikeve. Çima ji ber ke hereke ketî ev riya ana em tê dirûn tên seyarê tirmpêl dirû tê ew ji eşbûn tê kevê. Ema erda wê nabe eşk bê xwe dibê nerm bê û ji bo ku ji bo ku fêdakê lê bike bi rastî. Belê Rêzdar Azad mijara me bi rastî pir giring bû lê herî dawî tu dibê çi derbarî çandiniyê û him jî derbarî berhemê dema havînê? Bi rastî Hindek hindek hesandin bi cotkar lo. Cotkarê xastan ê havîn, cotkarê ê xudra pir zehmetiya dibînin. Yanî zehmetiya wek me got yanî peydakirina simadê ya dîtir zehmetiya mazot bi rastî. Û ya ji xwe ku ana bêtir li wan giran kiriyê bi rastî Se'r, se'ra xudra, se'ra ana tu çi cotkarekî bibîne hema ji te re behs bike ku bê welleh xudra me erzan e yanî xudra me derdikeve sûkê, xudra me mihellî ye. Ê çilo li vê dekê xudra wek dibêjê îstihlaka mihellî yanî îro xudra Amûdê li Amûdê tê belakirin ha Qamişlo, Hesekê zêdî van hersê sûka tune bi rastî. Ê ew jî wek dibêjê ne riyê tesdîrê tune ne riyê derketina xudra tune. Fe ev e giştik bandoran Yani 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 sererast tedê li cotkar dike. Yani nerxekî erzan e, mesarîfê pir in. Li vir yani wekû alîk ne alîkarîk yani wekû çawa wekû wekû biryar biryar xwe biryarên derkevin tenzîmek ji esara rê tenzîmek ji wek bêjin mala êdî amîle ji bo cotkara tenzîma Tenzîma yanî meşandina xudra seyfê giştî. Yanî cotkar ji destpêkê di jêr xitakê deynin bi bi nerxê tov biçibe, bi mazot biçibe, semad biçibin. Ev mamoste yanî ev dema cotkar re dibê hebî yanî. Belkî tiştek bêjin kal kûlo çêbi wilo wilo. Yanî ne wilo bi cotkar re xwe Taybet devera me deverek zîraî dibê alîkarî cotkar re yanî cotkar yanî yanî bi xwe xwe bi rê ve dibe rê ve dibe bes lê digê digê astekê yanî gava merdûd Tu ne bi nema kare. Evana giştik zehmetî ne û rastî yanî bê wilo piçekî yanî tenzîmek çêbibe ji bo cotkara. Belê. Gelek spas ji bona te Rêzdar Azad Oso andizyarê çandiniyê ji gundewarê bajarê Amûdê ji gundê Sinceka Sedûn em gelekî spasiya te dikin. Em jî spasiya we dikin û em spasiya we dikin ku we derfet da me û me ji cotkara re ev şirove kir û em dengê cotkara jî bi rastî bigihînin. Bigihîn xelkê gişî. Zor spas careke din ji bona te, temaşevan û bînerê me, hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.